Me ji we re ragihandibû ku vê sibehê zarokek nû çavê xwe li dinyê vekiribû. Li nêzî sergoyekê li ser riya Çerxereya Şerq a Qamişlo hat dîtin. Di dema dîtinê de jî yekser ew birê nexweşxaneyê û niha li Amûdê di hedana zarokan de ye. Li gor agahiyan niha rewşa wê ya tunduristiyê ji berê çêtir bûye. Ji bo agahiyên bêtir jî nûçeghana me Sara Hesen berê xwe da Amûdê û ev rapor amade kiriye. Rastî jî îro bûyerekî gelekî biêş li bajarê Qamişlo rû da. Ew zarokê biçûk bi taybet keçik e jî li ser sergoya li bajarê Qamişlo hat dîtin. Di saet pêncê sibeha de tam hatibû dîtin. Piştî wê rasterast em bêjin di bi xestê re hatibû nexweşxaneyê re hatibû tewasilkirin. Çûbû meşfeya gel ê bajarê Qamişlo piştî wê jî hadîneyê piştî ku desteya jin midaxele kir û her wekî rewş şopand û derbasî bajarê Amûdê kir ji ber bajarê Qamişlo hadîne tine ji bo wê anîn bajarê Amûdê. Ez niha li xwe nexweşxaneyê me ku rewşa keçikê jinê ve zarokê ê ku niha bi vê bûyerê re rû daye bişopîn. Rastî jî belkî destpêkê rewşa wê xeter bû lê niha gorî ku her kes bi taybet Doktorên ku vir jî qal dikin rewşa wê niha baş e. Niha di lingê wê de bêtir xermeşe heye û bi taybet di wecê wê de û yê herî zirar gihîştiye serê wê gihîştiye hestî. Ji bo wê jî niha yanî em bi xwe meşfêne rewşa wê halê hazir hadîne de ye û wek şîr jî xwariye. Hinekî rewş baş e lê ez dixwazim Bêtir van agahiyan pirsim Doktor Ela bi min re amade ye. Yekser dema ku hat nexweşxaneyê tu bi xwe ez bawer im tu pê re bû te xwe derman kir. Tu niha destpêka wexta rewşa hat rewşa wê çawa bû? Ewla hat rewşa wê yanî baş bû pişkî gelkî lo zer bûbû digiriya teebî bû ji girî minhek bû gelkî. Bes li Qamişlo pişkî damad ma damad jêr danîbûn odê neba yanî ne xerab bû baş bû. Me anî vê de me giştik damadê xeyirandin me dofîdon kir me eqimandin jêr me xistin hadneyê germ kirin me sîromat wan jêr danî dû de hêdî hêdî me şîr dayê şîrê xwe belişê dixwe ana rewşayê baş e. Niha birînê wê çi ne doktor dixwazim vê yekê jî nas bikim. Birînê wê nî a pirî yanî wilo dibe dibe gelkî te'delê kiriye eniya wê ye. Eniya wê teqrîben zêdî zêdî nêvî hatî xwarin heta giyayê hestî hema ji ser çavê ênî çepê derkev jor heta porê wê û pişkî aliyê çavê ênî aliyê rastê jî bes ne giyayê çav. Bes goşt û wek edelat û goşt gişt xwarî heta giyayê hestî û wekî din xermeşat gelek wecihê diheye, di serê destê wê diheye, xermeşatê pir jî di binya nigê wê diheye. Niha di demên pêş de wê rewşa wê çawa be? Yanî wê heta çend rojan di hadînê de be, were dermankirin? Ana wê kêmanî sibokê pê roja yekî di hadinê de be, bîkûn ji bo intanata, ji bo yanî iltîhabata, dermanê iltîhaba dibe. Me luqaha a de el kelb jî lê xistiye. Nû bil'adê ji cerdon em vê jî tirsin. We me sadata û sewala bidênê û we muraqebayê bi damadê bixeyri heta wek dibê bi şîvê tehlîl wan çê bibe tiştek intan ma intan tune wed'ê baş e. Wê şayê jî wek dibê ê jê bên bibin bê kîde. Bi giştî niha yê kesên ku îşraf dikin ew bi xwe desteya jin e. Yanî yekser girêdayî desteya jin e.